Riya Dêrikê Qamişlo. Yanî kilfa wê a a ecmalî 32 milyon 32 milyon dolar ji bo vî meşrûyê hatî risidandin naka em tê dişixulin. Şêwe çawa. Tiştê ku heta 13 ma hefta em şixulîn mesela kemiyatê hefriyata tê ku çawa 20 kîlometre yani 150 hezar em şixulîn metre mukaab hefriyat yani kolan. Ino firabûn din me, em jî mitr û mitr û tişkî dikolin. Tê got hefriyatê me haka 150 hezarî em şixulîn heta haka 20 kîlometr. Î sal ha. Em ê bikolin mitrok û tişkî piştî wê îca got em teswiyê çêdikin, direhedînin xaricê rê îca em teswiyê jê çêdikin tên tesbît tir bi jê dibêjin. Mexber tê dibê piştî wê ne îca beqaya tê. Beqaya ser sê tebeqayê. Her tebeqakê 20 santîm ya 60 santîm e. Hemû tê de helandin tên kira û derecatê rast dibin û mesahiyên hemû jî piştî wê di tebeqê hecer mukeser tên. A berî berî ziftê yanî tên. Her tebeqakê 20 santîm ew jî 40 santîm. Piştî wî 40 santîmî îca 20 santîm navê çi ye sê tebeqe zift jî tên. Tebeqe esas 7 santîm a di dua 7 santîm a di a ihtîra jê dibêjin ew 6 santîm yani. Ev rê yanî îtibar dibe yanî derecê ûlan yanî yanî riyê derecê ûlan e. Ne ê 56 ê gundan e. Ev muwasefatê alemî tên tabiqandin. Yani mesela ino hesab muwasefatê alemî gava ku tu bişî riyê derecê ûlan salê de inca tu 20 kîlometre biçekê. û ev meşrû'ê me jî yanî 100 kîlometre yanî teqrîben dor 5 sala jêr dibe yanî heta 2027 belkî bi tawilê de kurca hesib mêzînetê ku mercib hesib zurûfê ku tê hesib newahî emnî ku roj yanî di îdara zatî de tên kur çawa ama kar meşê yanî û wê meşê û bi muwasefatê yanî êgo êgo milet dixwaze yanî hedefa vî meşrû'ê ji bo çi ye? Hedefa vî meşrû'ê ino yanî aliyê Dêrikê û Sêmalka û ev bajarê min ê vî ê ê Barişî vê dekê birabitînin heta bikin Reqa û bikin heta Sûrî hemûşkî yanî. Yanî ev proja we biborîn ez te qut dikim. Ev proja we ji bajarê Dêrikê heya bajarê Qamişlo her wiha hewldanên we hene win eynî sîstem bikijîn heta bajarên asta Bakur Rojhilat Sûrî Reqayê em bêjin Hesekê jî. Ha mesela mesela haka vî awayî. Neqaba haka Reqa û Hesekê çê bûyî. Me xelas kirî rê cahiz tên kur. Ji Hesekê heta Hetîn cahiz e, ji riya Duelê heta Kevrê Spî cahiz e. Riya Embara tê çêkira hemû çi ev jî wê rebz be pêr. Belê. Bi heys yani bajarê ê ê îdara zatî hemû çikî rabit bavtur bikin. Hedefa ew çi mesela? Nu ji me re li vê dekê xidmeta çi qas? Xidmeta 500 gundî dike yani ev rê. 500 gund ser rê ne. Pênc bajarê mezin in. Têberê Dêrikê, Çilaxe, Tirbespiyê, Qamişlo, Hesekê. Belkî ev proje me belkî bigê heta Amûdê jî. Hakatê jî hîm hûr jî kem dişixulin. Hûr çawa e. Taban ê ku me diwecihînî hemû çik mekteb û turuq û cusûr amê tên îtîhad belediyat şima şexsûrî.